Mamoste Lgori te veje çiye? Yani veje mera berfreh karı servis sekine. Le biyamın veje bi çend gotina mera karı uha bibêje. Yek xweşikkirina jiyanê. Yani jiyan tije derdin, kulin, cana jî xweşiye, şadiye, bextewariye. Yani pir alî ye. Lê vêna wexta gineyê ziman wekî gulekî gilalîkî neyê dîtin di mirelo. Lê vêje çi dike? Vêna di diş jiyan. Yani dike bi sala dewam bike. Mesela ne vêje bûna me hezkirina dilê Ehmedê Xanî ya jî ça bêjim delodîniya melayê ji zîrî çawa zanibûna. Demek ki vêjekê li alîkî deranîna êşa û xweşikiya jiyanê ye. O berdewamiya vê ye. Yek dijî mere kare jiyanê bişibîne darek heşk. Yani cavê daringî til jiyanê binarî çi ye? Kevir, dar e, hewa ye, bêrihe. İdara heşke. Lê dara heştirî kayê tişkî jê bikî. Vêje çi dike? Wê şîn dike. Berdê diye. Em bêjin dara sêvê. Vêje dara sêvê ye. Ve dara heşk rengîn dike, xweşik dike, dilê me re dibijîniye, evînê derdixwe holê, hesletê. Yani azadiye dixwe dilê me re, îja sêv jî şêrîn e. Yani alîkî ji me re kare were şirove bikin. Ji aliyekî dijî vêje berdewamiya jiyanê ye. Ça berdewamiya jiyanê ji bo her gelî, ji bo miletê me jî, ji bo miletê Kurd jî ji derketina jiyanê vir de wek ça bêjim girêdanekê bi hev girê dide. Tij kuraya dîrokê heya îro tizanî kî her çi qas navê dîrok be, nivîs be, ve gotin be, dengbêjî be, çi be lê jiyanê bi hev girê dide tîne îro. Te bera kuraya jiyanê de û te dîsê bi pelê şabûna jiyanê de hesîne. Yani vêje nizanim îro kinayê ava hat bîra min. Lê te a hesira ew ji mir bêjî vêje derbirina evîna dil e, derbirina birîna dil e. Ser de jî belkî dermankirina birîna dil e. Malata ava mamoste. Pek sağ ol.